Wanên birêj bo hûn bizanibin rewşa bajarê Eyn Îsa li gundewarê Kobanê çawa ye, çi li wê derê çêdibe, diqewime bi taybetî piştî vekişana hêzên Rûsî ji wê bajarî û bicîbûna hêzên Tirkiyê li şûna hêzên Rûsî. Bila ez zanyarî û pêşhateyên meydanî yên herî nû ji çalakvan Bîrkal Kobanê em wergirin. Bîrkal tê me cem te hevdema te baş be. Dawîn pêşhate derbarê rewşa bajarê Eyn Îsayê çi li cem te heye kerem bikin. Dem baş e, silav ji we re û ji temaşevanê we re. Ser çava. Dengê ew ê li min vedigere, ez hêvî me dengê wê. Dengê te bi zelalî digihêje me, Bîrkal. Tiştê ku li Eyn Îsa dibe ye û tiştê li Kobanê niha du tişt hene ez dixwazim bibêjim berî ku ez derbasî ew bim niha. Yanî ew miletê Girê ew ê Girê Spî de di sê gund ew ê gotiye Artîşa Niştimanî Sûriyê ku me du gund bi dest xwe xistine di Girê Spî de yek jî gundê Nayif e. Tiştê ku derdikevin li ser ragihandinê de dixwazim li ser wan tişta bisekinim ji ber milet zanibê ka çi heye li gor nerîna min de û gor tiştê li erdê heye. Yek jî yanî îro Aldar Xelîl li ser malpera xwe aşkere kir ku çavê Tirkiye li Kobanê û li Ên Îsa ye. Îca li aliyê din ê dinêrî Artêşa Niştimanî yê Sûriyê û paş Artêşa Niştimanî yê Sûriyê tiştê selehê xwe û tang û topê xwe didin Sînorê Eyn Îsayê li di sînorê Kobanê de li aliyê Tirkiyê de heta niha tiştekî xuya tune ye. Leşkerê ê ku li erdê rejîma Sûriyê tezîzatê eskerî duhunî va heta îro dikişîne lîwayê 93 de. Eskerê Rûsya ji hundirê lîwayê 93 ji Eyn Îsayê derket çû Derayê. Yanî tiştî hebe belkî yanî ez dibêm belkî tiştî hebin veşartî bin lê tiştê ku Aldar Xelîl aşkere dike û girê dide bi bi tiştê ku kurd û kurd nêzikbûna kurda bi hev re nêzika encûmanê bi hev re va tiştî bi wa tişta de girê dide xuya ye ku kes dixwazine Me'meakê di hundirê Eyn Îsa de di di Kobanê de ew me'mea çê bibe ku va tiştana di nêv de wenda bibin yanî ew hîwarê tiştê ku dibin nêv de wenda bibin. Baş e, belê. Temam bike, kerem bike. Bibêje, bibêje, pirsa xwe bike. Ez dixwazim piştî vekişana hêzên Rûsî ji xalên xwe yên leşkerî ji bajarê Eyn Îsayê ku 8 kîlometreyan dûrî navenda bajêr ketina alên xwe anîna xwarê, niha êdî tê gotin ku hêzên Tirkî derbasî vî bajarî dibin. Eger tu zanyariyan derbarî vê yekê bidime. Binê xwişka Delal ez ê ji te re aşkere bikim û ji ewan re aşkere bikim. Hêzê Rûsî di vê warî de ez dibêjim hêzê Rûsî ew alê xwe alê xwe ku gotibûn alê xwe kevin bûbûn yanî ez pir vê pişt vê ewê ketim û ez pir pirsiyam li ser vî tiştî. Yê dudiya hêzê Rûsî hinek jê çûn Ji wir derketin ez dixwazim vê jî aşkere bikim. Çûn Der'ayê ji ber Der'ayê de karekî pirî mezin li Swêda dibe yanî ji miletê Swêda hûn kî zanin ku çi ew li wir heye. Hêzên Rûsî naxwazin ku civak li hundirê orta Swêdê miletê Swêdê û rejîma Sûriyeyê de vebe li wa de warî de dişixule. Nekeve warê ku em bêjin ille hêzên Tirkî xwe hazir kiriye derbasî kirê însan. Lê em dibên belkî yanî tiştnê hanê veşartî hebin û gor Aldar Xelîl aşkere kirî û Artêşa Niştimanî Sûriyê aşkere kirî vaye. Yanî li gorî axaftina te yek alavek leşkerî Tirkî derbasî bajarê Eyn Îsayê nebûye. Ê na, heta niha tiştek tune derbasî derekê nebûye û ez dibêm yanî îro tirka dixwazin ces nebe dê Amerîkiya bikin ji ber tirka çiqasa di sînorê Kurdistanê Iraqê de çiqas li der li cî xistin Amerîkiya heta niha ti ew nedaye. Mumkîn e ces nebe dê Amerîkiya bikin di Kobanê û di Eyn Îsayê de bixwazin ka binên. Emerîkî kes deng dike, dike deng nake wê destê xwe bidin ser va gundê derdora hewe. Lê ku tiştê xîlafê di ortê hev de hebe wê di orta Rûsya de hebe û Tirka de hebe ji ber Rûs qebûl nake xeta Anfûrê bi dest Tirka xe va jî heye yanî em dibê dibê miletê me zanibe yanî va jî heye xeta Anfûrê. Rûsî qebûl nakin ku dest ew ê keve. Yanî li Idlibê jî we dît, me giya dît Rûsa pir ew ê xwe giraniya xwe kirî ku em forê bi dest Tirkan nexînê. Li vir jî wergaye naxwaze em forê bi dest Tirkan xînê. Lê tiştê bin ew ê de em ji wî ditirsin. Yanî tiştê veşartî ji ber ne ez kanim ne kesî din kane va tiştê veşartî derxînê lê ku derkeve li ser erdê. Lê em dibên Tiştê ku herekê, tiştê ku nidibine, em li gor wayê em em tiştê xwe didine. Em dibên karek heye lê ew karayê veşartiye heta niha ji me ve nexuyaye ku ka çi rengî çi heye çi tune ye. Bîrka li gorî axaftinên te niha rewş tevlî hev bûye, rewş em bêjin ne cêgîr e, ne aram e li bajarê Eyn Îsayê û te jî te bi xwe te anî ziman te got metirsiya xelkê ji derbasbûna Tirkiyê bo Kobanê û Eyn Îsayê heye. Xelk di vê derbarê de çi dibêjin, çi karvedan derketiye? Metirsiya xelkê ji çi heye? Niha miletê Eyn Îsayê ew e ku min tiştê ez li ser Ew ê wan dinêrim. Miletê dîna nema ditirsê ji ji herba tiştê ku dibe di dema ew ê da. Dibe bila bibe, çi dibe bila bibe ji ber em ê dîna aciz bûne ji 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 tiştê ku ku li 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 ewa me li li derdorê Eyn Îsayê û Kobanê dibe çi dibe bila bibe. Lê ez tiştekî girîng bidim niha mesela Weke nimûne bidim îro ku ji du rojne de yanî îdara zatî dixwaze kesên xwe ê jinên çûne li pêş qaîda eskerî a Îzaxa li Kobanê yê Rojavayê 7 kîlometr dûrê Kobanê çûn wê derê di muzahire rakirin du caran çûne ew ê dixwastin nameyekê bigihînin Rûsa bibêjin win di vir de ne heger win di vir de ne dibê win zanibin ku Tirk derbasî wê Kobanê û Eyn Îsayê nebine bi şev bi rojî li Eyn Îsayê wa kara Dîsa hat kirin, jinê xwe ew ê xwe şandin, dibê muzaharat çêkirin li pêş qaîda li Eyn Îsayê dibê em qebûl nakin Tirk derbas bin. Di vir de em nameyekê digînin Rûsayê ew ewlaz gor nerînê min ez dibînim nameyekê digînin Rûsayê. Heger Ku Tirka derbas bin, di riya we re derbas bin, wê em û orta me we pir xerab bibe ye û dibe ku tiştê Amerîkî li pê vê tiştê hebin, dixwazin Rûsa li pêş miletê Kobanê û Îsayê pîs bikin, bibêjin Rûsa ew va karê ew dikine. Lê tiştê siyasî jî ez dixwazim bibêjim yanî. Ji ber tiştê meydanî me giş gotin. Meydanî de jî gundê ku li sînorê Girê Spî yê orta Qesedê we ew dikin. Ez van jî bibêjim yanî her ro her ro şer di orta wan de her ro heye li ne şerekî giranî giran e. Qizil Elî ye mesele Şerigragê ye li li gundê Eyn Îsayê jî hoşan e, dibise, va kara her ro dibe ye. Lê îro herekayên min me dibekî ser ew kirine. Karê siyasî di Kobanî de îro Encumana Niştimanî Sûriyê Encumana Xoceyî ya Kobanî çûn bi ofîsa ew ê re PYD re di Kobanê de rûniştin behsa va tiştê ku tetewuratê ku di hundirî derdora Eyn Îsayê Kobanê de dikine. Tiştê li cem min agahiyê li cem min daxine. Belê gelek spas ji bo çalakvan Bîrkal Kobanê te ev zanyarî dana me.